Hêvîdar dema te xweş be em tiştin pir xweşik li pişte dibînin di derbarê dirûtinê de cawin ev çi li wê de dibe ez bawerim perwerdeyê agahiyên zêdetir di derbarê perwerdeya ku weqfa jinê êdî dide jinan em ji te bibîzin kerem bik. Hêvîdar tu dengê min dibihîze. Dema we jî xweş be û hemû temaşevanên Ronahî TV ji xwe saziya Weqfa Jin ya Kobanê di navenda Kobanê de kar û xebatekî pir mezin didê meşandin. Ji sala 2019 de ta roja îro bi sedan kes ji vê derê hatine perwerdekirin û derbasî nav kar û xebat bûne. Li vê derê Gelek beşê wê hene him yê xwendinê yên kesî hane ku ji zû de ve ji dûrî xwendinê ketine zimanê kurdî û erebî tên perwerdekirin her wiha kesê ku qet nikarin nikaribûn xwendina xwe dewam bikirana karê dirûnê dikin yê terziyê her wiha kes nehene jî karê kuwafêrtiyê dikin û him jî kes nehene li vê derê li ser laptop tên perwerdekirin. Em dikarin bêjin perwerdeyê ku têne dîtin jî derdora sê mehan dirêj dike gorî kesê hane ku Beşê hildibijêrin gelek beş li vê derê hene. Niha em li beşa dirûnê ne ya terziyê ne ku dayîk ji 16 salî de heta 45 salî de li vê derê tên perwerdekirin. Wekû ku li pişt min jî xuya dike hevala me Leyla me re alîkar be. Gelek geras fîstan hatine dirûn dayîkê li vê derê jî dayîkên temenmezin in. Dayîk ji xwe her tim ku dirûnê bikin jî yanî xweşbûnekê dixin wan fîstanan. Fîstanên bi çanda kurdî yên normal wekû ku li vê derê jî xuya dike. Yanî hemû neqşeyên kurdî ne. Dayîk jî tevî ku diwestin lê dixwazin him xizmeta civaka xwe bikin, him xweşikbûna jinê derxin, him jî tiştê ku jê hez dikin pêk bînin. Niha va bû derdora du meh ne li vê derê dest pê kirine û hîna berdewam e yanî karê dirûnê jî karekî hezkirin jê re lazim e wekî her karî ye yanî gerek e hinekî em bêjin mijûlbûn jê re gerek e. Em pirsekî bi kurtasî ji dayika vê derê bipirsin ya dê bi te zehmet e tu xwe ho dikiye xwe fêr dikiye û yanî ji to derbas dibe ye. Wala xweş dare em ho dibine yanî xweş e yanî dirûn xweş e yanî. Lazim e her jinekî zanibê bi kar bike û karek dest min jinan de hebe xweş e. Tu çiqas spasiya Weqfa Jinê dikî ku va derfeta ji we re vekirî? Kêfxweş î tu hatî bire? Pê kêfxweş im elhemdullah xweş e. Serkeftin bê ji we re. Belê Aras ji xwe her kesekî ku hatî vê derê bi meraq û eşqa xwe hatiye. Her kesekî ku karê dirûnê dike di xeyalê wan de ku pêşerojê bibe Terzîxaneyekî xwe yî mezin veke û em bêjin vê derê de xebatekî mezin li bajarê xwe bidê meşandin. Kes nehene dixwînin tên xwe vê derê fêrî laptop dikin, zimanê xwe yê kurdî erebî xort dikin û pişt re derbasî saziyan dibin. Ji bo ku em agahiyên berfereh di derbarî vê mijarê de saziya Weqfa Jin de ji we re û tamaşevanan re ragihînin, niha li kêleka min yek ji endam him rêveberiya Perwerdê ya Saziya Weqfa Jin e û em ew jî di va mijarê dirûnê de mijûl dibe. Bêrîvan Berxo tu çawa yî destpêkê? Destpêkê em bi xêr hatina we dikin. Bi rastî em pir kêfxweş bûn demek wan derbas bûn. Ji ber ku hûn kanibin hîn her ku din weşanê xwe zêde bikin û berfere bikin bi jina bidin naskirin. Bi rastî em jî pir kêfxweş bûn. Ji xwe em ser weqfê hinekî biaxifin. Weqf 2019 Li bajarê Kobanê hat vekirin. Armanca weqfê ye pêşketina jinê ye. Çi di halî em bêjin di kar de, çi di halî fikrî de em bêjin pêşketina jinê ye. Ji xwe weqf eqsamê xwe hene. Em bên gelek eqsamê xwe hene. Tê de xeyatî heye, kufêrî tê de heye, em bêjin tenduristî tê de heye, em bên ew. Komputer tê de heye, ziman tê heye. Yanî her mijarekê jî em bên ew ê demê xwe bîliye. Em bê mijarê xeyatî sê meh in. Piştî sê meha tê em şagirta dinêrin, rewşê şagirta dişopînin kanî çawa ne. Piştî wê jî em ezmûnekî ji wan re çêdikin. Ê serkeftî bê em şehadekî didine wan. Di wê şehadê de jî derbasa em bêjin mejalê derve dibin çi mejalî bê kanibin derbas bibin. Ji xwe ê ku ne serkeftî bê em dikin careke din dubare bikin ji ber ku ew hîn serkeftî bibin. Em bêjin kufêrî jî bi nefsê ew e. Nefsê wê ye. Em bên ê 745 roj e. 45 roja de jî ezmûn tê girtin ji wan re û tên dişopînin jî eno ku bi serkeftî bê jî bi şehadet dibên. Em bên tenduristî jî werganî. Em bên beşê me giştî em giringî didine kê bes em bêjin di halî pir de jî giringî didine tenduristî. Ji ber ku tenduristî ku kesê eno dibe alîkar ji her kesî re. Ji. Biborîne te qut bikim, ev beş hinekî yanî tên fêrkirin. Yê tenduristî zehmet e hinekî, kar jê re lazim e, lêkolîn jê re lazim e û xwendin jê re lazim e. Ev çiqasî dewam dike? Ev 45 roja dewam dike. Em bêjin dimnê wê de jî em him nazarî tê û him emelî tê. Demê nazarî tê ji xwe mamoste li wê derkê çi hebê lêkolîn dide wan, behs dike û çi ew hebê ji wan re dibêje û di halê nazarî de jî di halê emelî de jî em bêjin edê me hene yanî ke halî dirûnê de di halê em bêjin werî divekê di halê lêxistinê derzî de ve giştî bi emelî tê şopandin. Walla saziya we saziyekî pir xweş e ji bo tevahiya jinan. Kesê hane ku tên emrê wan muheded e yan na û yê dîtir jî miqabil tiştek heye yanî? Ez xwe niha emir cem e 16 heta 45 salî ye. Yanî di vir de em derfetê didin jina eno jin werin xwe ho bikin pêş bikevin. Yanî ji wan re dibe alîkar him em bêjin di halî nefsî de ji wan re pir pêş dikevin û di halî aborî de. Bi rastî yanî demê vê niha de zehmetî pir di halî aborî de em bên jin dikişînê. Ji xwe derfetê me weqfê jî ev e yanî em dixwazin jin pêş kevê di halî fikrî de jî û di halî aborî de jî. Di herî dawî ji bo her dayikekê, her jineke ku di mal de yê gotinê we çi ye, deriyê we ji bo wan vekiriye yanî xebatekî bi vî rengî li vê saziyê tê kirin, dixwazin gotinekê tu ji bo wan bikî? Ji xwe derê me weqfê ji hemû jinan re vekiriye. Ji xwe weqf jî em bêjin bi taybet me vekiriye ji bo ku jin xwe pêş bixin. Jin kole nemînin. Jin eno îhtîmadê xwe ser nefsê xwe din. Bi rastî va derfeta jî ke ez wek jin em di endamê Weqfa Jina Azad im pir xweş e ji ber ku eno min hezkirinê xwe tê de dî. Yanî pir xweş e. Bi hêvî ne eno jinê ji 16 salî de heta 45 salî kerem kên derbasa weqfê bin derî me ji wan re vekiriye. Gelek spas, keda we sax be. Spas. Belê Aras ji xwe her karek dema ku bê kirin jî hezkirin jî re lazim e, meraq jî re lazim e. Çawa ku ev dayîk bi vî temenî ji nû ve wekû ciwanekî xwe li ber vê xebatê rast kirine û dîsa jî dixwazin mewhiba xwe hezkirina xwe pêk bînin, sibê heta derdora saet di di sisê tên vê derê dimînin ji bona ku encamekê bigirin dest. Her dayîkek, her jinek her tim yanî diyar e her kes naxwaze destê xwe li ber hevjînê xwe yan birayê xwe vegire. Her jinek dixwaze bi keda eniya xwe her her jinek dixwaze bi tab û êmegê xwe bi kobankê em dibêjin ku perene qezenc bike him jî xizmeta jinan bike him jî karê ku jê hez dike dewam bike. Niha jî saziya Weqfa Jin ya bajarê Kobanê û li gelek deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene jî dîsa dixwazin vê karî di vê saziyê de bikin, piştî ku perwerdeyê wan bi dawî dibe projeyê xwe taybet jî vedikin, him jî derbasî saziyan dibin. Belê. Belê hêvîdar bi rastî jî dema ku civak tê avakirin êdî ji jinê dest pê dike. Civaka herî pêşketî jina azad di wê civakê de tê peydakirin. Gelekî spas li ser parvekirina van agahiyan di derbarê kar û xebatên Weqfa Jin li bajarê Kobanê nûçegana me Hêvîdar Heranî di bawekî zindî ji bajar li gel me hazir bû.